Navenda Ragihandin û Çapemeniya Hêzên Parastina Gel HPG di kurtevîdeoyekê de nasnameya çar leşkerên Tirkiyê ragihandiye ku di encama çalakiyên gerîlayên wan de di operasyonên artêşa Tirkiyê yên di nav axa Başûrê Kurdistanê de hatibûn kuştin. HPG di heman vîdeoyê de çek û beşek ji kelûpelên wan leşkeran jî nîşan dane. Li gorî daxuyanî û kurtevîdeoya ku roja heştê Îlûnê ji aliyê HPG'ê ve hatiye belavkirin, gerîlayên wan di 29 Gulana 2022 li Girê Hekkarî ku dikeve devera operasyona Pencekilîtê ya artêşa Tirkiyê ya di nav axa Başûrê Kurdistanê de çalakiyek li dijî leşkerên Tirkiyê pêk anîne û di wê çalakiyê de neh leşkerên Tirk hatine kuştin, du leşker jî birîndar bûne. HPG diyar dike ku gerîlayên wan piştî çalakiyê çûne ser termê neh leşkerên artêşa Tirk û nasname, çek û beşek ji kelûpelên wan hilgirtine û di vîdeoyekê de jî kunye û nasnameya wan çar leşkerên Tirk eşkere dike. Tevî ku eva çend meh in bi ser wê çalakiya HPG'ê re derbas bûye jî hetanî niha Wezareta Berevaniya Tirkiyê derbarê wan leşkerên ku HPG'ê nasnameya wan eşkere kirine ti daxuyaniyek nedaye. Berdevkê HPG'ê Serdar Yektaş berî niha di daxuyaniyekê de ragihandibû ku termên neh leşkerên Tirk di destê wan de ne û malbatên hinek ji wan jî ji bo wergirtina wan peywendî bi wan re kirine lê gotibû jî ew ji bo gefên Tirkiyê nikarin navê wan malbatan eşkere bikin.